Meclisa Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî bi boneya salvegera rizgarkirina Reqayê diyar kir ku ezmûna Reqayê ya ku li ser bingehê hevkarî, pirrengî û rêveberiya xweser hatiye avakirin, bûye nimûneya jiyana hevbeş û riya çareseriyê. Mesedê got ku di vê rewşa heyî de divê pêvajoyeke neteweyî ya berfireh ji bo avakirina welatekî nenavendî û demokratîk pêk were. Mesedê piştrast kir ku metirsiya DAIŞ'ê hîna li ser ewlehiya heremî û navdewletî heye. Lewra divê li dijî DAIŞ'ê hevgirtineke nîştîmanî pêk were. Li tenişta vê yekê Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî got ku rizgarkirina Reqayê qonaxeke dîrokî ya diyarker di şerê li dijî terorîzmê de nîşan dide. Hêzên ewlekariyê destnîşan kir ku ji roja rizgarkirina dîrokî û vir ve Reqa rêwîtiya xwe ya avakirin û ji nû ve avakirinê berdewam kir.